Dem baş temaşevanên televîzyona Rojava ji bernameya Rewş û Bîr rêz û silavê min bo we û bo mêvanê me yê rûmetdar jî hene. Mijara xeleka bernameya me îro wê li ser qewxekirina li pêşiya xortan di warê wêjeyê de. Îro xelekek bi taybet li ser ew zehmetî û kelemên li pêşiya xortan. Hem ji aliyên saziyên rewşenbîrtî û hem jî ji aliyê pêkanînên wan xortan di aliyê wêjeyê de. Gelo çi cudahî di navbera ew wêjeya mezinan û û wêjeya xortan de heye? Gelo ta kîja radeya rola xortan di aliyê vejandin û jiyankirina wêjeya kurdî a klasîk de heye? Di çarçoveya vê mijarê de û bo bersivdana van pirsan û pirsine din em ê mêvanê xwe re gengeşe bikin. Ji xwe mêvanê min jî her du jî xort in, mamoste helbestvan û nivîskar Diyala Eliyê Çelaxa. Mamoste bi xêr hatî. Serçava mamoste gelekî bi xêr. Her wisa Dilyar Osê ew jî nivîskar û rojnamevan mamoste jî bi xêr hatî. Em dilxweş in bi beşdariya te. Spas, bi hêviya demek xweş em bi hev re derbas bikin. Destpêkê de ji ba Diyala. Diyala Eliyê Çelaxa. Ji xwe ke me niha ji temaşevaran re jî got xeleka wisa taybet jî bo ew qelem û zehmetiyên pêşa xortan. Lê em dixwazin destpêkê de bêjin gelo car carna wisa tê gengeşekirin û danûstandin di navbera nivîskara û rewşenbîran de çêdibe ew wêjeya xortan wêjeya mezinan di baweriya te de. Cudahî di navbera wêjeya xortan wêjeya mezinan de heye? Ta kija radeyê. Xort rola we di aliyê pêşxistin û vejandina ew wêjeya klasîk a kurdî de heye. Ji xwe zor û spas mamoste Gulal li ser vê pirsê. Niha em dikarin bêjin û ne wek cudabûnê ya yan jî em bêjin wêjeya xorta başqe ye yan jî wêjeya jîna başqe ye yan jî wêjeya mezina başqe ye. Ji xwe wêje veqa tişta bi giştî di nava xwe de dihewênê. Lê ema em dikarin meselen em bibêjin ji milê naverokê ve, ji milê em bêjin rêbaz ve, ji milê meselen em bibêjin awayê derbirîn û xeyal û hizir û ev mijarê wilo belkî hinek cudabûn di navbêna em bêjin kesên ku ciwan in yê ku dinivîsên in û di navbêna meselen em bibêjin ew qonaxa temenî ya mezin de hebe. Ciwan yani gava ku dinivîsêne yan jî berhema xwe derdixê gelek mijarên mînak em bêjin bi xweziya ve bi bêtir bi xeyal ve bêtir mesela em bêjin zefitkirina xeleka. Bêhtir bêjin girdeyê bi evîndariya xortan ve wek qonaxek destpêkirina insan. Erê yanî ev ji xwe mijara hezkirinê jî mijareke bingehîn e ji mijarên ku xort li ser wanakê rawest disekinin û di nava berhemê wanakê de jî tên xuyakirin. Bênema gava ku em werin wêjeya kesên ku bi temen mezin em dikarin wilo bêjin. Temen dîsa jî ji te re bêjim yanî em nikarin dabaş bikin em bêjin ev tenê ya xorta ye ev tenê ya em bêjin ya temen mezina ye yan jî ya jinê ye. Wêje her wêje dimêne lê wek me dayî diyar kirin naverok tê guhertin. Belkî ew kesê temen mezin yan jî serboriyî wî yê jiyanî hebin bêtir bi kûrahî li mijara dimeyzênê bêtir em bibêjin hûrguliyên tiştê ku em nikarin bibînin ew nake bêtir rave dike li gorî em bêjin wê hişmendiya wî nake berhemê xwe derdixe. Belkî ê wek te gotî te kerem kir ê ku bi ember temen mezin bê serboriyê ji ber ku bêtir in belkî çareyan ji wan mijaran jî deyne. Temamen a. Ne weke ê xort tenê di aliyê rewşê de pesindayîna rewşê tenê. Dibe ku a. Niha ji bo yê pirsa te yanî beşê din yê pirsa te em bêjin çilo ciwan dikarin. Folklor yan jî em bêjin çanda berê vejînin yan jî nû bikin. Niha helbet ji xwe rola xorta di dema me ya îroyîn de jî xuya dike. Gava ku xort em bibêjin yanî ne di milê wêjeyê tenê de ha. Tu were di çi warê hunerê de bê, folklor de bê, çand de bê tu dibînê gava ku em xwazî bin tiştekî dest pê bikin em çi dest pê dikin? Em bi kesê xwe em bi sermiyanê xwe yê berê dest pê dikin û em li wanakê vedigerin. Gava ku xort yan jî ciwan li dora em bibêjin taybet li wêjeyê xwe kom dikin, serborî, jîname, tiştên yanî kesayetên berê yê ku kedek di ber em bêjin wê Wî wî wêjê wî zimanî wê wêjeyê de dane gava xwe li dora wanake kom dikin sûdê jê digirin û hewl didin ku bi awayekî nûjin vê wêjeya hanakê vejînin. Mînak em dikarin bibêjin Memozîn Çiqasî meselen çîrokek yan jî destaneyeke gelekî bi nav û deng e di nava em bêjin wêjeya kurdî de gava xort tên nih dixwînin gelekî sûdê ji serpêhatiyê wê digirin gelekî sûdê em bêjin ji lehengê wênakê digirin ji exlaqê lehengê wê yan jî ji çanda wanakê sûdê werdigirin. Belê mamoste Diyala ez ê careke dî werim bata li ser vê mijarê ku te Te destdirêjî hin xalên pir giring kir em ê car dî ji bo bêhtir zengîn bî lê em hera cema mamoste Dilyar mamoste tî jî xort î ji xwe tu her du diyar hûn her du xort in. Em xwe mezin dibînin. Temenê mezin wek xort wek yani em bibêjin anha çi qewxekirinên herî sereke hene li pêşiya xortan. Got bin kelem bin senger li pêşiya pêşxistina wa hem pêşiya di aliyê di hemû aliyan de lê bi taybet aliyê wêjeyê. Û çi hene hemêş? Spas ji bo vexwendina we û ji bo karmendên Rojava TV. Qewxekirina li ser ciwanan di warê wêjeyê de babetên wê pir in. Em dikarin çirayê bikişînin li ser hind xalan. Di qada wêjeya Rojavayê Kurdistanê de gelek yekîtî û hevgirtinê me jî hene. Di rêya ware çalakiyên ku çê dibin we ciyê têbîniyê ne. Yanî li wê deverê û li wa çalakiyan qewxekirinên berbiçav hene. Di navbera kesên temen mezin ew ji me re wek rêberê wêjeyê ne ku em ji taqîkirinên wan sûdê werbigirin. Li vê derê ne mizyariyên ji bo nivîskarê ciwan hene. Misogeriya ji bo projeyên ciwanan û yanî wek hêzekê, wek piştgirîkê, wek destekekê rast û rê heta niha min nedî. Danûstendinê me bi gişar hene û gişî em ji wan re dibêjin mamoste û rêber û pêşengê me yî wêjeyên. Di derbarê Werê di aliyê rêxistinkirina xortan di nava van saziyan. Yanî xort damarê bingehînê di laşê wêjeyê de, di nerîna min de. Da gotkarî bi xortan bicivîne û li derdora wêje û yekîtiyên xwe bipêçe, dorpêç bike, dibê gote mizyariyan ji bo wan pêşkêş bike. Yanî ji bo wan programên bi vî awayî gelekî girîng in. Xortek pêşkêş bike, pêşbirkên ciwanan carê hevgirtinek me li Rojavayê Kurdistanê wê yekê dike. Gelek qewxekirin jî hene yanî em ev bi xwe gotina têgînê qewxekirinê. Dikarin bibêjin weke wek wek ji aliyê mebestî ve heye weke ji bêjin meqsed jî heye ku rêdanê mecalê nedin xorta ku rêdan xortan li her deverê xwe isbat kirî. Hewce nake rêdana tu kesa lê alîkarî pêdivî. Alîkarî pêwîst e û pêdiviya taqîkirin û serboriyê wan wek niha we anîn ziman ew ji me girîng e. Di gelek komcivînan de em van xalan tînin ser ziman lê bawer bike wek bêbersiv. Bê bersivdayîn heye li kêleka wê mixabin wêjeya me ya Rojavayê Kurdistanê di gelek quncik û gelek aliya de bûye wek bazirganiyek. Bûyî bazirganî. Ev ciwan nû dest pê kiriye. Ciwanekî nû hatiye. Hewceyê çi ye? Piştgiriyê ye, baldariyê ye, fêrkirinê ye. Gelek şax û berê wêjeyê hene. Li gelek devera jî wek me anî ziman em doz dikin. Ez ê tişekî te ana te tişekî pir giring got. Ji aliyê piştgiriya wan xortan. Di di dema me de di dema xortaniya me de zimanê kurdî qedexe bû. Pirtûka kurdî tune bû. Lawaz bû pir. Di aliyê te got te gihaşt bana pirtûkekê belkî meha te re dirêj kiribana. Lê aliyê dîtir jî bi rastî jî yek hebû temen mezin xwedanê berheman bû xwedanê em dikim me ji xwe didît wek gencîneyeke zêrîn ji bo ku mirov herê wek jêder û çavkaniyê bigire. Li vir ana di heyama we de ez ê pirsek ji te bikim weke Dilyar Osê îro kesek heye piştgiriya te dike weke te hembêz kiriye û ji bo ku te ji sûde ji serboriyayê bigirî. Bêguman. Mamosteyê me bavê min min ji malê dest pê kiriye. Ez ne wek rewşenbîrek yan jî helbestkarekî bi şoreşê re hatim. Li malê mamosteyê me bavê min e û bavê me pîvanan jî ji mir datîne da ku ez çawa tevgerê jî bikim. Ji bo vê yekê min hetanî wek roja îro xwe nespartî yek tevger û yek yekîtiyê wek jêder û çavkaniyê wek gencîneyekê pirtûkxaneya min î malê. Lê têkilî û peywendiyên me bi gelek nivîskar û rêzdariya min ji bo her kesî ye. Tu derketî mirovekî bextewar re. Tu jî û Diyala jî Diyala ez û bavê hevala bûn. Bavê jî nivîskar û mirovekî hezkerê zimanê kurdî û têgihiştî bû gelekî. Hûn bextewar in. Di aliyê malê de jî û her jî di aliyê îro piştî şoreşa Rojava îro pirtûkxaneya zimanê kurdî, zanîngeha Belê ji bo em dirêj nekin. Dê di aliyê rêxistinên yekîtiyê nivîskar û rewşenbîra de gelo xortan wisa hembêz dikin wek a bavêkî wek malekî wilo hembêzkirina wan ji aliyê mirov ve. Rola hin kesan. Ez naxwazim ti navan bibêjim. Ez naxwazim ti navan bibêjim. Bo ez ji keda hevalê wî din kêm nekim. Lê rola hin kesan hin. Wek sazî hen. Ez wek sazî ji te dibêjim. Wek sazî hen yanî çalakî û xebata hererekê hevgirtina rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê ber bi çav e. Yekîtiya rewşenbîrên Kantona Cezîrê ber bi çav e û yekîtiyên me yî dîtir jî. Vexwendin ku ez dubare dikim hetanî gotê ciwana dorpêç bike li derdora vê sîwana xweşik, sîwana wêjeyî dibe ku herî kêm Tu serpêşxerîk, serpêşxerîk ji bo ciwanan dest pê bike, tu wan vexwendinên xweşik ji bo wa bişîne. Go serda çima ciwan jî belkî ez carê bîr nebim ez serdana filan yekîtiyê bikim. Lê ew rêber bîre werê men ya hewce nake di riya yek peywendî û têkiliyên taybet jî di wermê qehwakê bi hev re vexwe. Yanî tiştê mezin ji Belê. Mamosta bi rastî ev tiştekî ev tiştekî gelekî baş e. Em cemba diyale jî yani bi rastî ez bi xwe ez bi xwe ana dema ku mahrecanek çê bi vexwendek bi taybet ji min re zar. Ez narim yani. Ha ser mistewa weke ma em em cîrê mezin ya weke bêjî ê mezin. Ê xort bêhtir jî dema ku vexwendekî jê rê dikê te rêzê jêr digirê te rêdanê didiyê de ku were bi şêwazekî kesayetek ku rêzkirin jê re heye. Rast e. Diyar e dixwazî tiştekî bêjî? Rastî mamoste Dilyar wek gotî zêde go ne kêm got. Wîna wî behsa bavê xwe kir. Bavê te jî ji xwe bê ku bêjin bavê te jî wek xezîneka rolayî hebû. Lê ji aliyê saziyan ve narîna te çi ye? Mê narîna te jî bistê. Niha ji milê saziyên rewşenbîrî ve rastî wek Dilyar jî da diyarkirin mamoste Gulal. Em nabêjin yanî rastî jî kesayetin hene yanî yanî keda wa ya kesayetiya nerîna wanakê yan jî em bêjin helwesta wanakê ya ku bi çanda wa ve bi em bêjin perwerdeya wanakê ve girêdayî. Van xorta hembêz dikin. Bira ji wa hez dikin. Bira rêzgirtina karê wa digirin û bira em bibêjin destekê didine wanakê û wêjevanî yan jî nivîskarî li cem wanakê yani tu hîs dikê bira doza. Yani ev kesayetê hate dizanê ku ne yani wek teqlîdê ez bêjim ez nivîskar im yan jî ez helbestvan im yan jî ez çîroknivîs im. Ev kesayetê henekê tu hîs dikê bira wêjevana nivîskara û destekê didê. Ser asta kesayet yani niha mijara me bêtir em dixwazin ser asta saziyan. Saziyan. Ne kesayet. Her wê kesayet hebin. Kesayet piştgiriya mirov weke ku ana mişte bêhtir girt û mamoste Dilyar jî kesayet weke dibêjê rola wa bêhtir e ji saziyan di aliyê himbêzkirina xorta yan jî ciwanan de a rastî qelsiya ji xwe me gevam qala vê mijare kir min xwest ez werim vê xalê yanî rêjeya hembêzkirina saziyên rewşenbîrî mixabin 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 bi tevahî Ez dikarim bêjim yanî neheqiyê û lawaziyê dikin milê ciwanan de. Yanî niha yanî ez ji bo xwe tenê bêjim dibe ku ez bêjim wela ev saziya ha û ya ha û ya ha bi min re baş bê. Bes îro gava ku ez diaxivim yan jî ez rewşê çavdêriya rewşê dikim divê bextê min hebe. Divê ez nerîneka rastgo û rasteqînî bêjim. Mixabin ciwanê me Yê ku dixwazin binivîsênin jî di encama reftarê û paşguhkirina saziyan û kesayetên rewşenbîrî yê îro di Rojavayê Kurdistanê de cihê xwe digirin, em nabêjin piranî lê ema rastî jî rêjeyeke gelekî mezin ji wan e ke xwe dûrî nivîsandinê dikin. Xwe dûrî em bêjin mijarên Rewşenbîrî û van komcivînê hene kê dikin. Bi rastî me da li pêş pirseke dî hebû lê ev pirs ket mijarê de. Em herin cem mamoste Diyar. Nizanim te dixwazî careke dî jî wisa bêjî em bêjim te Dixwazim xalekê wilo balê bikişînim ser. Gelek hevalê me di li hemû herêman nivîsek xweşik dinivîsin, nivîsên cûr bi cûr lê nêzîkî meseleyê rêxistinî nebûne. Xort yan mezin? Xort. Ez behsa xorta dikim. Sedem? Sedem. Sedem ev qewxekirin û nakokî û her wekî din ev mijarê ku em îro behs dikin. Kirin, tenemur. Êrîşkarî bêguman wê hebe. Ew êrîşkariyê li ser Îca li ser malperên xwe yî taybet çalakiyên xwe dikin, di şevbihêrkên taybet de çêdikin. Lê nivîsa ciwanên bi hêz, xurt li cem me gelek in û peyde dibin lê rêjeya wan mixabin tu li tu devera nabîne. Hewceyî himêzkirinekê ne ku komek wilo bi hêz ji nivîskaran, nivîskarên ciwan çêbibin. Mamoste Dîdya em ê kemin warekî nebînê ev Di vegerê sedema ev pir jimariya yekîtiyê nivîskara û rewşenbîra tu nabînî ev ya sedemek ji sedemeke ji wan sedemî herî girin ku yekîtî me nivîskara bûne wek dara pelweşên dara payîzî de pelweşên ku nivîskar tê de nemane kê mijara wa rêjeya nivîskara di va hindî va yekîtiya de kêm bûye. Xwe dara xweziyê ti bernegirt xwezî Go ne bi vî awayî ba û ne bi vî şêweyî ba. Em dikarin çawa koşînkirina vê diyardeyê bikin? Bawer bike ez ne wilo dibêjim hetanî go ez ji xebat û çalakiyên yekîtiyên me û hevgirtinên me kêm bikim. Na, cihê rêzdariyê ne. Lê komek ji ciwanan ew jî karin xwe kom bikin û bibin wek hêzekê li beramberî xalên lawaz di wêjeyê de li beramberî kêmasiyên dibin yanî ew çewisandina enerjiya ciwanan tê kirin na her ciwanek projeya mebest mebest jê ne tenê çewisandina enerjiya wan ne tenê mebest û nezaniye belkî Tu zanî mamoste em polîtîka dixin nava her tiştî de. Em siyasetê dixin nava her tiştî de. Îro ez ciwanekî Rojavayê Kurdistanê me. Baş e ez xwe naspêrim tenê qada wêjeyê. Ez di qada wêjeyê dikar dikim, di qada rojnamevaniyê dikar dikim. Wek rojneba rojnamevan û nivîskarekî ez dikarim hewldanê xwe bikim ji bo pêşxistina hin xalan. Tiştê ku bi bîr û baweriyê min bi dest min were. Hewce nake ez xwe girêdim ji ber ku sedema perçebûn yan jî pirrengî yan jî gelek nivîskar yekîtiyên nivîskaran çêbûne ev e. Ji perdeyek polotîkayê tê, ji meseleyên siyasî tên. Belkî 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 cudahiyê di navbera polîtîka û partîtî de hebe. Ana wêjeya bibora wêjeyek babet heye ew el edeb el multezim. Tu wêjeyekê dinivîsî nê helbestvanî, nivîskar, romanivîsî helbest divê çîrok û helbesta li ser berxwedêriya gelê xwe binivîsînê ew siyaset e. Lê belkî partîtî Ez behsa yek aliya dikirim. Ez behsa yanî mijara me û mebesta me ez bawerim yanî zelal e. Zelal e. Tu tê digihêjê vê ez çi dibêjim hewce nake. Lê xwezî wek gotina yekê û dara xweziyê û loma em bikarîbin darekê çêkin ku xweziyên wê ber bigirin. Belê. Em ê herin cem mamoste Diyalê em ê berê xwe dibin mijareke wisa bêhtir wêjeyî. Gelo xort dema em bibêjin dest bi nivîsandinê dike yan ew kelepor, kevnetor, ew paşmawên çandeyî, em bibêjin ew helbesta klasîkê resenî kêşesaz, ew gelo dibê jêder ji xortan re ji bo ku mijarên wêjeyî ji bo xwe pêşxe destpêkê de piştre gelo rolayî heye di pêşxistina wan mijaran de wan wan wê wê kelepora a a a wêjeyî a berê kirî te behsa memozî jî. Erê rastî min gozê bêtir serê biaxivim lê ema xuya yan û dem nema yan jî derfet nebû. Carî ana dikarî bike wek nimûne. Tamam em ê bibêjin mamoste Gulal. Ev xala hanakê gelekî giring e rastî û belkî min di destpêkê de jî da diyar kirin. Çand, kultur, klasîkiyet ev nimûne yan jî kesayetên me yên berê yê ku ji bo me mîna mîrateyekê ne timî lê vegerin ji bo me. Yanî mînak ez bibêjim gava ku wilo min ji wêjeyê hez kir destpêkê de min çi kir? Yanî wek em bêjin wek ciwan wek jinekê neh binivîsêne yan jî neh dest bi warê wêje û em bêjin edebiyetê bike. Helbet ez li pirtûka Cegerxwîn vegeram. Ez li mînak ez bêjim li Ehmedê Xanê û Melayê Cizîrî wanekê vegeram. Mesela hin bi hin roj bi roj yanî mijarê wa dibe ku di temenekî biçûçik de jî. Bêhtir bandora Elî Çelaxel te hebû. Ê helbet niha bavê min ew neke Semiye. Ser giyanê yê Sabê spas. Ew bavê min yanî yê hîm ji mir deyna yê wek mamoste Dilyar jî da diyar kirin yê ku rê rastî ji mir vekir. Û yê ku yanî murşidê min bû ez dikarim bêjim têgîneke beramberî wênake di zimanê erebî de. Mebesta me jê çi ye? Mebesta me jê timî ev kultura hanakê lêvegere ji bo me. Vêca gava ciwan xwe têr dikin yan jî pirs tê kirin ana çilo ew ew mêjî ew hişmendiya nûjen a xortan ta kîja radeyê wisa bi wê klasîkiyet û reseniyeta wêjeya kurdî a kevin bi hev tê tevnikirin. Çawa? Gava wexta em berhemên berê dixwînin yan jî em bêjin wêjeya klasîk bi taybet bi îtîbar mijara me li ser wêjeyê ye bîrek li cem te çêdibe, bawerî li cem te çêdibin. Tu sûdê ji gelek aliyê wênekê digirê û tu hewl didê beriya wê wêjeyê te wek gavna bir bi pêş de bavêjê bi rê û rêbazên nû û bi hizirîneke nû. Yanî wek em bibêjin belkî min qala Memo Zînê jî kir. Gava ez çîroka Memo Zînê dixwînim. Mînak em bêjin wekî nimûne ez sûdê ji kesayetê wê digirim, serpêhatiyê wê digirim, hizrê wênakê digirim, çanda ku di wê dema berê de ez ê sûdê jê werdigirim. Ew meselen em bibêjin hevsengiya civakî, ew meselen em bêjin cil û berg û xeyal û ev qa mijarê henakê ji bo wî kesê ciwan yê ku dinivîsêne ji bo pênûsa wî nakê dibe zengîniyek, dibe bîrdanek, bîrdankek Di pêşerojê de yan jî di nivîsê xwe de dibe ku wan çîrokê hanakê bi rêbazekî din taban em ne behsa çîrokê tenê dikin em qala gelek termên wêjeyî dikin. Yanî mînak em bibêjin dibêjin giyanê wêjeyê. Temamen. Wê giyanê wêjeya kevnî klasîk resen tê jê sûdê jê digire. Sûdê jê digire û tu bi awayekî nûjen vedibêjê bi nerîneke cuda lê êdî dimeyzênê. Dibe ku em bêjin di helbestên berê de gava ku tu wan rêzikên helbesta tu dixwînî dibe ku ji bo te normal bê. Lê kesekî ciwan gava ku tê lê dimeyzênê û şîrove dike û hewl dide meselen em bibêjin sûdê ji wê helbesta hanakê û ji şîrovekirina wê helbestê bigire Tu dibînî berhemekî derdixê berhemekî gelekî xweşik û bi dehan û bi sedan nivîskarê me yê ciwan hene heya niha jî dibe ku rêbazê nûjenî herî serwer bê di roja me ya îroyîn de lê em te dibînê bi rêbazekî klasîkê yê herî xweşik dinivîsîne. Mamoste Diyala pirsek wisa bi taybet e bêjin Diyala Elî. Diyala Eliyê Çelaxa. Ez dixwazim Eliyê Çelaxa were gotin ji ber dost û hevalên bû. Ta kîja radeyê yan bêjin ta kîja asteyê. Bandora ew nivîsandin wêje a kêşesaz a resen ta kîja radeyê ew giyanê wê wê wêjeyê bandor li helbesta te kir bêjin nivîsandina te wêjeyê kir. Niha Batîbar Eydê bêhtir. Batîbar te qala bavê min jî kir. Rastî bi ev kesayetên ku em bêjin mijarên wan yan jî berhemê wanakê klasîkiyet di nava wanakê de tê hewandin. Bandora wanakê ya herî serwer e li ser me. Ji ber ku heta niha jî em bibînin dibe ku nûjenî ketibe wêjeya kurdî de lê em heta niha jî ew ew rêbazên klasîkiyetê di roj di wêjeya me ya niha de tên peydakirin. Di gelek deveran de bandor bi taybet ez dikarim ji te re bêjim di aliyê hizir û ew germahiya hestan. Yanî ez dikarim ji sibehê heya êvarî li helbestên Melayê Cizîrî guhdar bikim û li hestî wî evînî û tesewufî guhdar bikim û ez jê têr nebim. Belê weka ew helbesteyê Dilberê îro Dilberê îro seher avê te cergê min du doxê sîna yek li dil de heta sibî mirov bêjê û vegerê jî mirov jê têr nabe. Mamoste Dilyar eyn di wê pirsê de anha ew helbesta kevin ew helbesta resen bi rastî jî ji xwe wek tê te zanîn helbesta Melayê Cizîrî û Ehmedê Xanî û helbestên din bûn jêder ji gelek lêkolîneran re û hemse ji helbestvanek ji wana mamosta û dilovaniya xwe de gînî bê Mehmûdê Sebrî ku ji nava wêjeya kevin a Melayê Cizîrî Ehmedê Xanî ji nav wan terezuya helbesta Kurdî rêz kir û dahil. Pirs awa gelo xort ta kîja radeyîn wek wê pirsê. Bê çawa sûde ji giyanê wê wêjeya kevin a klasîkê resim kir û bi şêwazekî nûjen wisa derxist. Bêguman ev gencîneya hûn behsê dikinê bi dehê û sedê û hezarê pirtûkan jî ji bo şîrovekirina nameyên tê de. Ji ber di demnî hatibûn nivîsandin aramî, hemêzkirin ew ewlehî tune bû wek roja me ya îro. Ciwan wan ji xwe re dikin jê der. Yanî ciwanê ku bixwazî bibe nivîskar yan jî rêça nivîsê bigire bê guman bê got ser wan helbest û tiştên ku hatine nivîsandin bê got ser ware derbas bin nikare. Gengeşek ev pêngava yekem ya duyem em ciwan gelekî em jî xwe nekin nimûne û serê xwe gelekî wilo mezin nekin ji ber ku Em zû paye jî dibin. Ev xal ez dixwazim bibêjim ji ber diyardeya niha. û li gorî şopandina me ji rewşê re nav girîng e, nav baş e, berhemên te çê bibe baş e lê ema tu bi wa çiraya bigire û bide ser xwe bibêje ez li vir im, temam tu li vir î bi berhemê xwe, bi zanebûn, bi bîr û baweriyê xwe li vê derê bi. Li navdariyê yanî gelekî em birçiyê navdariyê ne. Wa dilyar hat, wa dilyar çû em birçiyê va va mesela ne. Hetanî ku em bi vî awayî, bi vî rengî bihizirin û ez piştgiriya hevalên li kêleka xwe nekim, piştgiriya hevala xwe li kêleka xwe nekim, wê asta me asoyên astê sînordar bin. Lewra li gor taqîkirina xwe bilo bi kurtasî Biçûkanî bavê min min ji nav zaroka dida alî û tanî ji bo klasîka kurdî di wê serdemê de deh saliya xwe de ez dibûm pêşkêşvan spîker di komê Newrozên me yî berê de bi wê germahiyê de û di wê qedexekirinê de ev sedema ku belkî xalnî min î erênî hebin ji wê deverê tê. Lewra dibêjim ciwan dibên ku Baba Tahirî Hemedanî û Eliyê Herîrî û Ehmedê Xanî û Feqiyê Teyra û Melê Cizîrî û bi dehan dibê ku ji xwe re bikin jêder û çavkanî. Belê ev ya dibê bingeh bê goman. Bingeha helbesta Kurdî. Rastî te te tiştek anî bîra min êm bi rastî bavê me wek selva Eliyê Çelaxa û te jî tune di aliyê ziman de di aliyê lê ê me bi rastî du kesan ez himbêz kirim. Lê bi taybet jî ji vir ji xwe silavê bîr hena Ferîdê Cizîrî mamosteyê me ye mamosteyekî tije gencîneyeke ji bi wêj û gotinên Kurdî ê kevn û ewna wek mamosteyê me bû wek selfa te digot pirtûka Melay Cizîrî her în ez çûm dersa wan li barê der wek va feqeyên hicirka li bajarê Hesekê. Ji xwe rêzgirtina baş hemû mamosteyê re here bi rastî jî te xelek pir girir got ez ê wî xelê cardî zêwer pan ba diyala wek hûn her du jî maşallah yanî wek dibêjê hûn baxtewar bûn di aliyê vê yekê de her du jî bavê we wêjeya kurdî a a klasîkî a kevin a resen di baweriya te de nivîskar qeyd dike bi klasîkiyetê ve yan karîbû xort ew wêjeya xortî karîbû xwe ji wê qeyd û bendên klasîkiyet û reseniyetê derxe û bi şêwazekî nûjen berhema xwe pêşkêşî civakê bike. Niha di vê xalê de mamoste Gulal du xal hene yan jî em bêjin du ziraviyê wênakê hene. Yek jê hinek meselen heta niha jî di roja me ya îroyîn de jî li cem me tên peydakirin. Giringiya wa ya zêde bi wêjeya klasîk û hezkirina wa ya zêde ji wêjeya klasîk re tu dibînê didin pey rêç û rêçikên klasîkiyetê û heman em bêjin cihî de yan jî deverê de mane. Tenê em dikarin bibêjin wekû qalib hatiye girtin. Û aliyekî din jî heye meselen em dikarin bêjin ew kesayetên ku vekolîn li cem wanekê heye yan jî em bêjin venêrîn li cem wa heye dixwazin meselen wek mamoste Dilyar jî da diyar kirin yanî batîbar klasîkiyet yanî bingeha bi taybet li cem Kurda bingeha wêjeyê ye. Kesên ku di vî warî de kar bike divê li klasîkiyetê vegerê. Ew kesayetê hanakê dibe ku ji hezkirin, dibe ku meselen ji bi merca em bêjin lêkolînkirinê û bibînê meselen serboriyên wa kesayeta û her wekî din û êdî em bibêjin rêbazekî ji xwe hilbijêrê yan jî meselen gorî ku cuda bê jî a resen a klasîkî. Ha? Divê cudahî hebe. Ne û divê cudahî hebe. Niha meselen ez dikarim bêjim mînak wekû ez Ez ji klasîk hez dikim, ez meselen jînameyê nivîskara bixwînim. Ez berhemê wanake guhdar bikim. Taban yê berê ha. Ez li çîrok û çîvanokê wanake ez sûdê jê bigirim. Di heman demê de ez bi rêbazê xwe bi awayekî nûjin ez tiştekî pêşkêş bikim. A yanî ez dixwazim bêjim ev ziraviya din ji vê yekê tê yan jî em dikarin bêjin vê xeta hanakê Bi rastî dem hin bi hin bi ber dawî ve jî dixwazin pirsan mamoste ana wek ragihandin gelo rola ragihandinê hebû di aliyê mesela bêjin guhdana wa ji aliyê wêjeya xortan ve. Xwezî yanî beriya sedê sala statûk me hebaya ku nivîskarên ku berhemê wan wenda bûn. Dezgeh û saziya me ragihandinê hebana ku ew tişt çap bikirana, hembêz bikirana, tomar bikirana, me gelek tiştê xwe wenda kirin. Sedema wê jî ku ragihandina me tune bû. Lê niha mijarek siyasî. Ew jî girêdayî mijarên siyasî lê hin kesan hin kesan kirin yanî komikên me partî û rêxistinên me yî kevnar hebûn di wê demê de dikarîbûn gavnî baştir xweşiktir bikin. Rola ragihandinê di wêjeyê de di nerîna min de gelekî giring e di dema niha de. Çima? Ji ber ku xwînerên pirtûkan gelekî kêm bûyî. Xwîner li cem me rêjeya wan gelekî kêm bûye. Ez nabêjim tune ye lê gelekî ez dibêm gelekî kêm e. Ji ber wek berê kovar û rojnameyên rojane û yê heftane û yê nîvmehane û yê mehane û ew çalakî û ew zext û ew li nav civakê ew tevgera xweşik di wêjeyê de mijarekî xweşik Em guftugo bikin, gengeşe bikin, danûstendina babetên hene em li ser xalnî zêde bikin, kêm bikin li gorî bîr û baweriyê xwe ew gişt nemayî. Sedema wê na? Sedema wê sosyal medya ez dibêjim ragihandin îro her nivîskarek dixwaze malperek xwe, ekranek xwe yî taybet, rûpelek xwe yî wilo ji wêjeyê wilo. Rastî ana ana mamoste dîla tu çi anî bîra min ana di wê zemanê tu dibêjî de. Ku xwendin wexta ma ku xwendin hebû. Kovara Kurdistan hebû. Gelek hebû. Pirs hebû, stêr hebû, gilawêj hebû, ev ji waka min ter. Bawer bike stêr min dixwend heta a din derdiket. Me xilas kir, hîn tiştek bir disim tune. Me ew dixwend, min dixwend heyatek diya car dî derket. Ya gilawêj, ya Kurdistan. Belkî îro rojnameyê hene tu jî naxwîne. Sedema wê çi ye? Ba ji ber Gelekî bandora sosyal medya û ragihandinê bi rasturê li ser hişmendiya me heye. Ji ber em nema rojane raport, rojane kar, rojane nivîskar û çalakiyê wa tu yan dibê got tu xwe hinekî dûr bixe tenatiyê. Paşê paşê ew zanyar ew malumat lê digere te bi hasanî sewaniya te tu xeleka Ji ber ewlemak çêbûye mamoste Gulal Ana metirsîk gelekî mezin li ser wêjeya me heyî. Di çi awayî û li ser kîjan xalê. Hişê teknîkî çêbûye. Hişê teknîkî çêbû zeka stînaî. Îro bi mehan belkî carê bi salan heta tu berhemek xwe xweşik binivîse, bi vekolîn û bi pirsan û bi lêgerînê îro jî rola ragihandinî Tê her ser laptopê xwe yan jî dîsktopê xwe tê binivîse ez romanek bi vî awayî dixwazim di pênc xuleka de. Pênc sal bi sala pênc xuleka wê bide te ev jî metirsiyên li ser afirîneriya li cem ciwanay taybet. Ji ber ciwan jî bi vê herkînê re dimeşe. Ne tenê jî metirsî li ser jiyana mirovahiyê bi xwe jî. Taybet ji ber xelek li ser ciwana yî û wêjeya ciwana ez balê dikişînim. Mamoste aniha li gor li gor rewşa me yî li Rojavayê Kurdistanê em bibêjin wek çareserî çi ye? Ku rêdan ji van xortan re çêbê, ew giyanê xortan di hundirî van saziyan de, saziyê rewşenbîr û nivîskaran de çareserî çi ye? Ji bo koşînkirina ev xalên neyînî ku me di xeleka xwe de anî ziman, pêwîstî bê encûmenek rêvebir heyî. Encûmenek rêvebirî çawa? Encûmenek rêvebir Çar, pênc, şeş yekîtî û yekîtiyên me nivîskara hene ji hemû yekîtiyan ji bo parastina rola ciwanan ji hemû yekîtiyan encûmenek çêbibe ne tenê ev kesên ji derve kesên ser bi xwe bê girêdan encûmenek çêbibe ji bo çarenûsa pêşeroja ciwanan Ji ber rêbeyê rêberê me yî wêjeyê her ku dirin kêm dibin. Baldarî, baldarî, dîsa dibêjim baldariya bi ciwanan îro gelekî girîng e. Gencîneya ku tu bihêlî ji bo pêşerojê, ji bo ku tu karî bi wêjeya kurdî her di asoyên berfireh de, her di festîvalên navnetewî de û her di. Yanî çima wêjeya Kurdî nagihê asta wê wêjeya cîhanî? Yanî tevrûkirinekê niha çêbike di navbera wêjeya cîhanî, wêjeya Kurdî, ema wêjeya Îngilîzî bi Ferensî bi Erebî bi her wekî din. Hevrûkirinekê çêke gelek xalê me lewaz hene. Em bi helbestê gelekî zengîn in. Belê. E, lê cûreyê me din şax û wekî din yanî roman cem heye, gotar û her wekî din. Ez jî ez jî dibêjim em jî bibin hevparê biryara ji bo xwe, ji bo ciwana. Cihê me xwezî heba û ev jî bangewazî. Nirxandina te pirsa berdawî, pirsa berdawî. Em bêjin nirxandina te ji wan ji van mehrecanê ku vê dawiyê çêbûn û asta helbestê tê de. Xwezî te ev pirsî min nekira. Girêdayî bi ciwanan Erê rast e. Li cem ciwana ez bawer im ya hererekê tenê ciwanan e. Lê ya dî temen bi giştî ye. Eva ne ne eva ya xebata ciwanan. Eva nabîne sen gerek li pêşiya xorta. Belê. Mamoste Gulal herkê ji beramberî xwe de ji cem xwe de serpêşxerîn ema piçûk hetanî bigiye dezgeh û saziyan mezin bibin proje ji bo ciwanan kêm in. Kêm in. Ji ber ku me beriya destpêka xelekê de jî min got wek bazirganiyekê jî çêbûye. Yanî li cem me ez dikarim wê tiştî teqez bikim yanî û gelek mînak hene lê min naxwazin ne nava bînin ser ziman li cem me bazirganîk dibe dema ku bazirgan bazirganî dilxwazî bazirganî dilxwazî xêrxwaziya hinek kesan Yanî ez ê wê çiraya vêxistî, ew mûma xweşik a wêjeyî ez ê bidim ser hinka ku wêneyê wan wilo xweşiktir bibe, ew şewq li ser wa tenê be. Zelaliya gelek tişta di kom civîna de. Sedema sereka Dibe wek sengerekî, dibe wek kelemek mezin li pêşiya me. Ji ber tim û her demî û zê dîsa bêjim û her çaxî ciwan, Ciwan buhayê her tiştî ne yanî ciwan gencîneya her tiştî ne. Hûn jî ciwan bûn we jî gelek tişt xwestin hin pêk hatin hin pêk nehatin. Em jî dixwazin hemî tiştê me pêk werin ji ber ku derfetên me gelek in. Derfetê me hene. Ji dêvla yekîtîkê 5 û 6 yekîtiyên me hene. Ji dêvla ekranek me bi dehan ekranê me hene. Ji pirtûkxane pirtûkxane bi dehan pirtûkxaneyê me hene. Bi dehan û bi sedan û her wekî Em bi zengîn in. Lê bereqe dilê me, sînga me fire be, vekirî be, em berjewendiyên kesayetî, takekesî nekin xala bingehîn ji bo xizmeta vê wêjeyê, vê xebata, vê yekîtiyê ji bo xwe û derdora xwe. Belê. Mamoste Diyala. Kerem ke mamoste. Pirsên herî sereke wek em bêjin em ê ji êş û jan û eleman em ê werin di aliyê berhemdayînê û afirîneriyê. Fermo mamoste. Bêjin xort wisa mijara wilo taybet hene mirov nîşankirî hene ku girêdayî bi taybet ji xortan wisa yek yek ji min bibêjî baş. Mamoste Gulal niha mijarên ku xort yan jî em bêjin Berhemên xorta di nava xwe de dihewînin gelek in. Ez dikarim bêjim yê herî giring yan jî meselen yê herî ku vedengê didin û yanî seda wan e kê Bandora ser wêjeyê jî heye. Temamen mijarên evînî em bêjin romansiyet yan jî romantîk û ev mijarê wilo Em dikarin bibêjin. Aliyê remzê sembolîk jî dora xwe ra nabêzî. Belê helbet yanî ev yeka henakê tê de tê peyda kirin. Mijarên îro roj em bibêjin ev şerê ku Rojhilata Navîn bi tevahî çêdibe yanî ne li ser xaka Kurd û Kurdistanê tenê çêdibe. Ev mijarên şer û koçberiyê. Cem xorta ji bilî avîndarî ew ew giyanê şoreşgerî. Helbet tê dîtin. Wek reng agira wisa pêt jê jê di di. Erê hem gozê qala wê nake bikim ji xwe me got mijarên koçberî û şer dibin mijarên yan jî naverokên. Berhemên xorta. Mijarên ku bi nasnameyê ve girêdayî û mijarên wek te jî da diyarkirin welatparêzî yan jî em bêjin nasnameya çandî elhewiyye seqafî ya jî re tê gotin ev yeka hanakê jî tê peydakirin. Meselen em dikarin bibêjin mijarên giyanî, ruhî, mijarên hebûnî, wicûdî, mijarên ku em bibêjin bi derûniyê ve bi taybet ev mijara derûniyê ji ber ku mijareke giştî ye jî ha yanî tu li wêjeya nûjen gava ku tu bala xwe bidî de tê bêtirî xwe bibînê bêhtir nivîskar û di milê romanan de di milê çîroka de di milê helbestê bi xwe de jî tê derûniyê bêhtir bibînê tê şîrovekirin. Ev mijar û gelek mijarê din din hene. Mamoste diyar e rastî ez dem nema bi carek e. Dixwaze mamoste diyar tî jî gotinek dawî bêje bi kurtayî dem nema bi carek. Dixwazim ji bo hevalê xwe yê ciwan yê ku nih tevlî refên wêjeyê dibin dilnizmî gelekî pêwîst e. Xwendina gelekî xwendin û pejirandin. Ji ber ez diyardeyek ne baş dibînim li nav me di dema niha de em hev qebûl nakin. Ez hêvîdar im û ez hêvî dikim ji vir, ji cem we. Ev xweşî ji mezina neyê xorta. Ji mezina hat xorta. Di nav xorta de em naxwazin ji hevalê xwe yî rewşenbîrên ciwan gişar dibêjin. Banga waziya min ji vir, ji Rojava TV bo we gişar. Dilnizmî, xwendina pir û em hev bipejirînin. Û ne weke mezinan. Saeta xweş be. Ji hev hez dikin beriya tiştî. Tiştek bat heye dawî. Zor spas ji bo we, ji bo te mamosta Gulal, ji bo mamosta Dilyar li ser vê derfeta zêrîn. Rastî ev cara yekemîn e programeke wisa wilo êşê me, kulê me, derdê me ji bo temamen vediguhêzê. Ev xeleka wê bê taybet wê bingeh ji bo xelekên din peyre gorin. Xwedê bike mamosta Gulal rastî. Spas ji bo we tiştekî cem Spas bo we jî ku Mamosta Diyala Eliyê Çelaxa û mamosta Dilyar Osê gelek spas ji bo beşdariya we li xelekê. Belê temaşevanên televîzyona Rojava bi vî hawayî em gihan dawiya xeleka bernameya xwe îro ta mijareke din û mêvane din bimênin di xêr û xweşiyê de.